Şano ji bo Hikmet Îbrahîm çi ye? Şano dayika heme hunerê ye di raya min de. Yanî ji ber roman, helbest, tablo, şêwekarî heme tişt tê de tê xuyakirin û tê de tê hewandin. Yanî sîngayê ji heme hunerê re vekiriye. Fa ji ber wilo jî ji dema îbtîdaî û îdadî ve jî me wilo li Qamişlo me mutabaa şanoyê dikir yanî. Rodê Misrehî wê dema hanê di wê demê de a di salên heftê heftê û pênca heftê û şeşa wanê de me mutabaa dikir hetanî giha teqrîben notî wanê yanî. Ji mamosta Ridwan, mamosta Fewaz, mamosta Ednan, Mamosta Welîd, Mamosta Welîd Umer, Ehmed Şwêş, Munadil Dawûd ew hebûn yanî. Me mutabaa dikir yanî me me dişopand. Merkez Seqafî bi rastî tişkî gelkî balayekî dikişand.